مواقف وعبر بحياة أغلى البشر، ومن حياة النبي تزدان أبهى الصور. حنين قلبي سرى والشوق حينا جرى على قلوب الورى، تهدي عظيم الأثر، تهدي عظيم الأثر. الروح تهفو إليه والخير قد جاء فيه، صلاة ربي عليه مضمونها والخبر، مضمونها والخبر. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Xwişk û birayên ezîz, silav û hurmet, silavê Xwedê Teala ser we bin. Em ca din vegerana xeleka xwe ya pîroz, Mewaqif min Heyatin Nebî, Helwestên Jiyana Pêxember. Îbn Se'd Tebeqatê xwe de û Îbn Hîşam kitêba Es-Sîra dibêje wextê Resûlê Ekrem aleyhi selatu weselam Xeyber vekirin, Kîn û dijminatiya Yehûdiya zêde bû ro bi ro li ser Pêxember eleyhi selatu weselam û li ser dost û hevalî wî na. Pêlamek kirin va Yehûdiya ku pîrekeke ji wana kê navê nekê Zeyneba qîza Harithî ku wê û mueşîreta xwe Çi kirin? Çûn goştê pezekê anîn û sor kirin, bêjê pesîn pêxember ji çi hez dike, got ji ranê wê hez dike. Raştin ji hîrê û ji herê xistin nav piyê vê peze ha de û sor kirin û goştê mayî ji her xistin nav de. Aynê ji pêxember e eleyhi selatu weselam dema ku ji goştê wê bi wê pezê xwarî ji rehnê wê xwar felem yestesîxe pêxember wilo kêfayê jêr nehat kêfayê jêr nehat got rabû gota sehabiya got got bes got jê nexwe. Yekî sehabî ê ku jî xarî jî navî nake Bişir kurê kurê Beraê ibnu Ma'rûr ku wî Xwedê Teala jê razî bê wî jî jê xwar. Rabû bizin pêxember Resûlullah çima em nexwin? Pêxember aleyhi selatu weselam got ev pezehan di peyivê dibêje ya Resûlê Ekrem Ji min xwe zihîr jehr xistine nav goştê min de. Fe aleyhi selatu weselam tiştê ku wê rojê çêbûyî emrî va Yehûdiya kirin, emrî Yehûdiya kir, hatin û ji ber çi got mellezî hemelekum ala wed'i sum fil lehm got sebeb û sedem çi ye ku we zihîr jehr xistine nav goştê vê peza ha de we ji mir da min? Got ya Muhammed in kunte kezzaben Fenetexellasu mink, haşayê cenabê te ya Resûlê Ekrem, ku wan însanê Yehûdiyê bê îman û bê behwerî û kîndarê li ser Îslamê ne, ku gotin eger tu mirovkî derewker bê ji xwe min ji te xilas bin û eger tu pêxember bê zaten tiştek ji te nayê. Fe aleyhi selatu weselam ew pîreka ku Ew zihîr, jehr xistî nav goştê pez de û dayî pêxember, pêxember got hera wê efû kin. Hezretê Bişrê kurê Beraê kurê Me'rûrî ew wî jê xwar, roja din ew na jiyana xwe ji dest da û emrê Xwedê kir, şehîd çû bi vê zihîra han. Rabû pêxember eleyhi selatu weselam wextê got dî kuşt ev mirovê han mir, emrê vê pîreka ha kirin got wê bikujin. Xwe qetla wê qesas bikin der heqê ku ev însanî ha kuştî. Ev fîreka Yehûdî kuştin. Aleyhi salatu weselam wek îmamê Ebu Dawud sunanê xwe de û ji Hezretê Yadî Aîşa radiyallahu anha ku pêxember wextê kete bir mirinê de jî got ev gotina got got el an ana awanun qita'u ebhurî. Got ana wextê qetandina ebherê min û biherê min hat. Ebher çi ulema el ebhur dibêjin damarê qelb e. Wextê ew damarê qelb wextê qut bû însan de heywan bi însan bê dimrê. Yanî pêxember got wextê ku kete ber mirina xwe de got ji nû mef'ûl û êtkê wê jehreha ji nû şixulî ro bi ro zêde bûrê. Heta Hezretê Aîşa Xwedê Teala jê razî bê ji dê bavê wê got di wê demê de min dît. Saet bi saet êtkiyê zihîrê li pêxember xwe yad kirin aleyhi selatu weselam û digot en ana ez êş û şewata wê ji hira xistî nav goşta ez nû dibînim. Aleyhi selatu weselam yanî em bêjin ecrê şehadetê jî hasil kir û êtkiyê wê ji herê ji nû lê şixulî. Aleyhi selatu weselam ev mewqifê han, ev helwestê han pê re çêbû. Kar û barê kuştina pêxember kirin Yehûdiya. Ev Yehûdiyê ku merûf in û tê naskirin û bi nav û deng bi rastî meşhûr in, bêjine wan qeteletul enbiya. Ev ê pir pêxember kuştina Yehûdî ne. Kesî weka Yehûdiya pêxember nekuştina. Heta carna du pêxember di rokê dihatin Yehûdiya ew dikuştin. Heta pêxember dihatin dixistine bîrê de dikuştin. Vêca pêlana ku danîn, armancê wan, daxwazê wan pêxember jî bikujin aleyhi selatu weselam. Fe Resûlê Ekrem Xwedê Teala me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke. Dema ku mir jî hê êtkiyê wê jehra ku jinika Yehûdî xistî nav goştê pezê de pêxember dît aleyhi selatu weselam û kete ber min êş û elema wî dît. Fe ev qisseta ha bû ku gelek însan bîra wê nabin ino pêxember weke erebê tearrada li muhawelet el-qetl yanî kara kuştina wî kirin ne bi carekê duwa ev jî yek ji wan carê ku kara kuştina pêxember kirin aleyhi selatu weselam. Fe ya Resûlallah Xwedê Teala bi dê xatirê te bê heqa te sebir kişand û heqa te eziyet dît ji kafiran û ji bêîmaniyan û ji Yehûdiyan ku kar û kuştina qetla te kirin ya Resûlallah. Fe Xwedê Teala Ezze we Cel xêra te hê jî mezin ke ya Resûlallah ma cesallahu nebiyyen an ummetî Pemberê timamê pêxembera Xwedê Teala meqamê te mezin bike Xwedê Teala qesra fezîletê û meqamê mehmûd bidê te. Amîn. Heya jiyan heta demeke dî û mên di xêr û xweşî de. Wesselamu aleykum werehmetullah.